Belê temaşana bînerên me niha li bajarê Dêrikê bernameya Ronahî TVya dengê berxwedana Rojava dengê cenga Rometê di van kêliyan de dewam dike wek hûn di dîmena de dibînin ev jî dayikên aştiyê ne tevlî bernameya Ronahî TV dibin bi hejmarekî mezin dayikên aştiyê ne bav in, kal in, ciwan in, zarok in hatine da ku nêrînê xwe bînin ser ziman, helwesta xwe bînin ser ziman. Îro rastî di vê demê dîrokî de ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin bi sloganên Bijî Berxwedana Rojava, Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, Bijî Yekîneyê Parastina Gel YPG û Yekîneyê Parastina Jin YPJ. Em dixwazin hinek peyamên dayika bigirin, dayik xwedî çi peyamê ne îro di vê demê de ya dê dema we baş be. Yanî wek dayikên aştiyê hûn çi peyamê didin şervanên YPG û YPJ û QSD'ê? Em çi peyamê dîma? Em bêjî bijî Yekîtiya Gelê Kurd. Bijî berxwedana Rojava, bijî YPG, bijî YPJ, bijî Pêşmerge, bijî Kurd û Kurdistan. Her bijî Yekîtiya Gelê Kurd. Em dixwazin peyamekî dî jî bigirin. Ya dê hûn xwedî çi peyamê ne di vê demê de, di vê dema ku Rojavayê Kurdistanê Yekîtiya Gelê Kurd hatiye avakirin, hûn wek dayikên aştiyê xwedî çi peyamê ne? Ya dê wek dayikê aştiyê em jî dixwazin gelê Kurd her tim yek bê. Ti carî serê xwe ji dijmin re netewînê. Hêzê we yê eskerî tev de yek bin. Miletê xwe yek bin. Bijî her bijî Yekîtiya Gelê Kurd. Kurd sax in ti carî namirin. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me rastî dayikên bajarê Dêrekê ne, dayikên koçerata ne xwedî vê peyamê ne îro di vê demê de ku Rojavayê Kurdistanê parça herî piçok e lê yekîtiya netewî ya gelê Kurd ava kiriye. Em dixwazin peyamekî dî jî bigirin bînerê me bi sloganê Bijî Berxwedana Rojava ya dê dema we baş be wîn wek dayikên Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Dêrek îro xwedî çi peyamê ne îro? Wela em xwediyê çi peyamê ne gelek em keyfa me tê. Bes me gelek şehîd dan, me gelek şoreşger jî dan. Bes em gelekî serbilind in jî ji bo neqeba di roja de çar parçeyê Kurdistanê bûne yek. Em gelekî serbilind in. Înşallah em naşkin bijî YPK, YPJ heta li pişta me ne û heta Rojava li pişta me ye em dinyayê de naşkin. Em sipasiya Mesûd Barzanî jî dikin, em sipasiya Mezlûm Evdê jî dikin ku her çar parçeyê Kurdistanê kirine yek. Her bijî Kurd û Kurdistan. Her bijî her bijî Kurd û Kurdan şehîd namirin. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me rastî peyama dayikên aştiyê li bajarê Dêrikê bi vî rengî ye. Niha rastî em dixwazin peyamekî dî jî bigirin Heval Silho. Heval Silho dema te baş be, tu xwedî çi peyamî, tu çi peyamê didê General Mezlûm Ebdî, YPG û YPJ? Îro ez û xên hatine çima çima welatê wanê û emêka merûsin emêka çiweyî xanedana kota emêka sal sarik milyon şehîdê dan em milyon şehîdê naçê ew welatê naçên eşîla Kurdistan çivê e çima welatê wanê emêka merûsin emêka îxanetê dana kota Ehmed Şara pîs in emêka pîs in Trump pîs in Îranî pîs in hemî şîla Kurdistan çivê bijî Mezûd Ebdê bijî Mezûd Ebdê bijî Qesirê bijî Girêra bijî Serok Apo. Her bijî belê bînerê me rastî xwedî wê hêrsê ne xwedî wê dozê ne ku di vê demê de rastî dema ku Rojavayê Kurdistanê tê derbas dibin dibêje em ê her tim tekoşîna xwe dewam bikin heta ku em statuya xwe em dixwazin peyama hinek zarokên bajarê Dêrikê jî bigirin belê yanî dema we baş be wîn wek zarok wîn çi dixwazin bêjin. Em dixwazin stranekî bêjin. Te bêjin. Hêsirê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û êş û elem li ser me de dibarê Hêsirê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û êş û elem li ser me de dibarê Min ji we negot bawer nekin dijmin wek gurî harê Min ji we negot bawer nekin dijmin wek gurî harê Dîlan, Dîlan, wey Dîlanê sebra Dîlan Dîlan, Dîlan, wey Dîlanê sebra Dîlan Bêjî berxwedana Rojava. Her bijî we re, her bijî. Belê bînerê me peyama zarokên bajarê Dêrikê jî bi vî rengî ne. Rastî xwedî wê dozê ne tij heft salî bigire heta heftî salî bigire rastî îro li qadan e. Tevlî seferberiya rûmetê bîne dibêjin em ê her tim tekoşîna xwe dewam bikin heta ku em statuya xwe heta ku em mafê gelê Kurd di Sûriya nuh de misoger bikin.